Her ku dema hilbijartinên seroktî û parlemanî yên Tirkiyê nêzîk dibe, dîmena hevbendiyên aliyên siyasî jî bêhtir ronî û zelal dibe. Li gor Encûmena Bilind a Hilbijartinan YSK, 36 partiyên siyasî dikarin tevlî hevbendiyên hilbijartinan bibin. Ji bo bêhtir zanyarî li dor van hevbendiyan û herwiha cihê HDP'ê di nav wan de, niha parlamenterê HDP'ê yê Batmanê Mehmet Ruştu Tiryakî ku her wiha mafnas û nûnerê HDP'ê ye di YSK'ê de bi riya Skype bi me re ye. Dem baş mamoste Mehmet, hûn dibînin ku hevbendiyên heyî dibe ku werin guhertin berî hilbijartinan yan jî wê her wiha bimînin heta dem roja hilbijartinan? Di dengê we de pirsgirêk heye. Dem baş, dengê we baş nayê famkirin. Min dixwest ez ji te bipirsim, nizam dengê me eger baş bûye, min dixwest ez bipirsim ka ev hevbendiyên heyî gelo em bibêjin wê heta roja hilbijartinan wiha bimînin yan jî dibe ku werin guhertin? Yanî dibe ku bê guhartin ê belê ew kes viya bêjim 36 partî dikarin bikevine hilbijartinê lê belê ez bawer im 36 partî temamê 36 partî ew nekevine hilbijartinê belkî 10 15 partî bikeve hilbijartinê hinek ji wan di nav tifaqa de ne wek tifaqa Cumhur wek tifaqa Millet me jî tifaqekî nû ava kiriye. Lê belê me hêj biryar nedaye ser navê HDP'ê em ê bikevine hilbijartinê yan ser navê partiyekî din. Bela ku doza girtina HDP'ê dewam dike. Me xwest ev mesele zelal bibe biryara dadgehê bimîne pey hilbijartinê. Me do yan pêr me dilekçekî da dadgeha esasî, dadgeha bingehîn. Ez bawer im di nav en dereng heftîkî de ew ê biryarekî bide. Eger biryar yanî biryara dadgeha esasîn, dadgeha bingehîn pey hilbijartinê be, dibe ku em ser navê HDP'ê bikevin hilbijartinê. Lê belê eger bersiva dadgeha esasîn red bike, yanî biryara wan neqebûlkirin be, dibe ku em ser navê partîkî din bikevin hilbijartinê. Baş e mamoste Mehmet, yanî hûn wê dereng nebe divê ji vê yekê re eger renge biryar hinekî dereng bibe û gelek nêzîk bibin hilbijartin, wê demê wê biryar biryara we ne dereng bê ji bo ku hûn bi navê Partiya Çep a Kesk tevlî hilbijartinan bibin? Yanî gelê me êdî Partiya Çep a Çep û Kesk, Partiya Karkerên Tirkiyê, Türkiye İşçi Partisi, TİP û Partiya Kedê, EMEP, her van van partiya temamê van partiya dizane. Yanî dizane ku eger HDP bê girtin yan nê girtin jî eger pirsgirêk hebe ketina hilbijartinê ew ê ser navê partiyekî din bikeve hilbijartinê. Gel viya dizane ji bo vî amade ye. Ev partî temamê van partî ev temamê Kurdistanê ne tenê li Kurdistanê li nêzî 40 50 bajarî rêxistina xwe temam kirine. Gel jî wan partiya nas dike. Xebatê HDP belkî nêzî şeş meh e bi van partiya bi hev re dimeşe. Yanî gelê me, rêxistinên me, hevalên me bi piranî vî van partiya, temamê van partiya di nav vî şeş mehî de dane naskirin. Belkî aliyê din yanî em bêjin yanî bi temamê Tirkiyeyê de belkî hêj nê naskirin lê belê hilbijêrên me gelê Kurd yên ku rayê xwe didine HDP'ê bi piranî vî partî ne tenê HDP'ê partiya Kesk û Çep jî nas dikin. Baş e mamoste Mehmet yanî em dizanin yanî HDP di vê derbarê de dikare di demekê de wiha biryarê bide lê di nava Kurdan de yanî em dizanin jî HDP partiyeke alîgira Kurda ye. Ew yekrêzî nîne, ew helwesta yek di nava Kurdan de ku bibêjin rêkeftinek hebe bi hev re biçin nava van hilbijartinan nîde nîne. Em dizanin ku hinek partî ji wan wekû nimûne Hudapar bi aliyê Erdogan ve çûye, hinekê din hîn ne nêzîkî HDP'ê ne. Hûn wekû partiya sereke ya ku em bibêjin Kurdan, alîgira Kurdan, hûn çi karin vê derbarê de bikin ji bo nêzîkkirina helwesta Kurdan? Yanî di nav HDP'ê de şeş heb partî hene. Yek ji wan jî Partiyên Demokratîk yê Herêmî ye, DBP ye. Yanî em bêjin yên ku di nav van rêxistina de ê partiyê Kurdevarî DBP ye. Yên belê em viya bêjin ne tenê HDP ne tenê DBP bi dehan rêxistin partiyên Kurda hene. HDP jî heya îro çawa di navê temamê Tirkiyê de bi hêzên çepger, bi hêzên demokrat xwestiye yekîtî ava bike, li temamê Kurdistan jî HDP dixwaze bi partiyê Kurda re yekîtî ava bike. Hilbijartinê dawî 2019 de hilbijartinê herêmî, hilbijartinê şaredariyê de partiyên şeş partiyê Kurdan gihîştibûn hev û di nav pey vî Yekîtî jî em bêjin çend hev navçe sernavê Partiyê Kurda ne tenê sernavê HDP'ê Partiyê Kurda ketibûn hilbijartinê û çend hevşaredarî jî kar kirin. Di parlamentoyê de jî di 2018 de dîsa en hindik çar pênc Partiyê Kurda bûbûn yek û ji wan partiya jî parlamenter ketin meclîsê, parlamentoyê. Em dixwazin ev yekîtî di 14 Gulanê de jî dewam bike. Xebatê HDP ji bo yekîtiya Kurda, ji bo yekîtiyê partiyê Kurda dewam dike. Dibe ku partiyê temamê Kurda nên ba hev, bi hev re nekevin hilbijartinê, lê belê HDP çî bikeve ser pişta wî ji bo yekîtiya Kurda, ji bo yekîtiya partiyê Kurda bîne cî. Tenê ez viya bêjim. Zelal bû mamoste ez dawalîbûnê dikim dema me kêm e. Parlamenterê HDP'ê yê Batmanê Mehmet Ruştu Tiryakî spas ji bo van zanyariyan. Spas xweş.